إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Kesek mafan bi xêra xwe nade, maf bi hêzê û qawetê têne standin. Gotineke navdar e ya şêxê şehîdan Dektor Meşûq Xeznewî. Şêx Meşûq her ku ev nav tê ser zimanan, mafperwerî û serxwebûn tê bîra kurdan. Bi gotina rast, bawermendî, kesayeta ku serî natewîne ji sitemkariyê re û bi şêweyekî olî Şêx Meşûq kete dilê her kurdekî welatparêz. Wextê hûn nebin, hûn ser li xwe nesekinin, hûn yekîtiya xwe şanî xelkê nedin, hûn çanda xwe sax nekin, xelk mafê we nadê we. Û serxwebûn û azadî ji vî miletê ha re mutleqa wê ê. Bi sekna xwe ya bêhempa û meraqa wî ji doza gelê Kurd re navê xwe bi tîpên zêrîn di dîroka gelê Rojavayê Kurdistanê de nivisî. Şêx Meşûq di 25 ê Kanûna sala 1958 an li gundê Til Merûf yê dikeve başûr rojhelatê Qamişlo hat dinê. Şêx Meşûq serdestê hindek zanyarên olî û di serî de bavê wî Şêx Ezzedîn fêrî zanyariyên oldarî dibe. Piştre li peymangeha ku kalkê wî li gundê Til Merûf damezrand dixwîne. Xwendina xwe ya bilind jî li Şama paytext diqedîne û ji wir rêveberiya peymangeha oldarî navî wî dipejirîne bo xwendina rêgezên olî li Erebistana Siûdî û di sala 1984 an de jî bawernameya lîsans werdigire. Wê çaxê jî Şêx Meşûq bawernameya macistêr di lêkolînên olî de ji Fakulteya Îmam Ewzaî a Lubnanê bi dest xist. Paşê heman bawername ji Zanîngeha Kiraçî ya Pakistanê bi dest tîne. Ji ber zordestiya hikûmeta Sûrî û girtina peymangeha li Til Merûfê du caran, Şêxê Şehîdan berê xwe dide Idlibê û li wir bi cih dibe. Şêx Meşûq di sala 1992 an de nûçeya koça bavê xwe li Qamişlo dibihîze, tê Qamişlo û lê bi cih û war dibe. Di wê heyamê de Şêx Meşûq Navenda Lêkolînên Îslamî li Qamişlo damezrand. Şêx Meşûq her wisa sefîr û kesayetên bi bandor yên navdewletî li Qamişlo pêşwazî kir. Ji ber gotarên wî yên serhildêr û germ li dijî zulma hikûmetê dibe hedefa dezgehên ewleyî yên vê hikûmetê. Bi taybet piştî serhildana Qamişlo ya sala 2004 an rola Şêx Meşûq di serhildanê de hebû û di riya gotarên xwe di mizgeftan de banga serhildanê dikir. Gotara ku bû sedema binçavkirina wî di heştê Nîsana sala 2005 an de bû. Di dehê Gulana sala 2005 an de Şêx Meşûq ji aliyê dezgeha ewleyî ya hikûmeta Sûrî ve hat girtin û veguhestin zindana Seydnaya a siyasî li Şama paytext. Çav li rê bû ku di wê demê de Şêxê Şehîdan li Şama paytext semînerên zanyarî pêşkêş bike. Piştî belavbûna nûçeya binçavkirina Xiznewî, gelê Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan li darxistin û girtina Şêx Meşûq şermezar kirin. Di yekê Hezêrana sala 2005 an de ji aliyê hêzên ewleyî yên hikûmeta Sûrî ve hat kuştin. Hêzên ewleyiyê her du kurên wî Şêx Murad û Murşid agahdar kirin ku bavê wan di gorekê li Dêra Zorê de kuştî hatiye dîtin. Her du kurên wî Şêx Meşûq tekez kirin ku ser termê rehmetî şopên êşkenceyê xuya dikirin. Piştî vê bûyerê hikûmeta Sûrî sê kes ku yek ji Şamê, yek ji Helebê û yê din ji Hesekê wekî sûckarên kuştina Şêx ser kenalên xwe dan nîşandan û her sê kes îtîraf kirin ku wan Şêx kuştiye lê gelê Kurd ev yek bawer nekir. Careke din cemawerên Kurdistanî li hemû aliyên Kurdistanê daketin qadan û ev şêwaza kirêt a kuştina Şêx Meşûq şermezar kirin. Piştî hewlatiyên Sûrî. nûçeya kuştina wî tekez kirin û rabûn ser piyan, hikûmeta Sûrî termê Şêx Meşûq radestî malbata wî kir û bi karwanekî bi heybet li Qamişloyê û bi sirûda Qamişlo vala ye, Şêx Meşûq nexuya ye, ber bi goristana Qudûrbeg ve birin û sipartin axê. Kuştina Şêx Meşûq her di bîrdanka gelê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê de ye û di her bîranîneke wî de gotin, sinc û bawermendiya kurdperwer û xwestekdarê mafên gelê Kurd li Sûriyê Şêx Meşûq têne vejînkirin. Li ser şopa Şêx Seîd Pîran û Seyîd Riza jiyana xwe terxan kir bo doza gel û azadiya wî ji zordestî û bindestiyê. Û mutleqa serkeftin û azadî ji vî.